نێوانێکی me heye bi rês Mihemed Emîn Ekmen cîgirê serokê fraksiyona Yenî Yolê di nava parlamentoyê de gel me ye em ê jê bipirsin bi rêz Ekmen tu bi xêr hatî Rûdawê ez ê hema yekser dest pê bikim ev proje yasaya belê ev proje yasaya ku bibe bingeha danîna çekan û vegera endamên PKK çi li xwe digire gelo hûn xeberê we ji naveroka wê heye? Yani aslında biz bunun örgütün kendini feshettiği وها دگوت که سال 2025 و دما کره خستن خو فسخ کرد اف یاسا به درخستن لی حتی ایرو اف یاسا نه تا پارلمانتو اف دنگ ماینه لی هنک اشارت هنه کت دما که کرد ورا پارلمانتو وزیر داده روژا این یه دما سردانا دادگاه ریزه کر گم یاسا تمام کریه بردف که اک پارتی عمر چلیک جی ده گفت که ام گیشتن قناقا کنو یاسا آماده ہے دما انوانا گوتنان تینن جمع هف ام دبینیم که دما که نزدیک تا سردانا پارتی سیاسی بکرن و سررشنویس به آخافتند درباره ناورو که دا تزانیارین منینه لی ام کارم بحث هنک تشتاب بکن سر گوتان یک لگور و یاسای او کسی که بشتاری دناف ریخستن دانه او بشتاری جالاکیا نبونه او اوک هیا لی بوان دی سراراس کرنک بکرن لی درباره برپرسن ریخستن او که بشتاری جالاکیا بونه نای چاوری کرن که یاسا اکوارا درخستن او کسی که ده یاسا وان لخواب بگره ده لدادگاه درباره وان دا دوسیه اکوارا وکرن دناف دمه دا 3 سال هم 5 ساله دا که اگر تاوانه که نکن او دو زوان وی وره گرتن چه پرسکرک چه نابه bir ikili farkla bir teklif gelecek. Yani cudahiyek de hebed navvera ve evin ku beştari çalakiyan buna u ne buna. Karışmayan diye bir ayrım yapılması. Dem parti jî dibêje ku divê ev cudahî çê nebe. Yani ku beştarî çalakiyan bûne û nebûne lê desthilat jî dibêje dê divê yekê de rijd be. Yani em bibêjin yê ku beştarî çalakiyan bûne û nebûne. Belê. Denga piştî ku ev yasa were derxistin di yasaya înfazê de dê guhertinek were kirin û dê hinek mijarên Belê bi rêz dema karê nermahî çê parlamentoyê bibe. ji ber vê yasayê hate dirêjkirin ji ber ku yekê Temûzê pêwîst bû hûn tê kevin bêhemvedanê lê hate dirêjkirin ev yek sebeb e? Hayır. Na. Tabii. Belê. Tabii. Belê belê. Yıllardır Belê parlamento salane zêdetirî 10 salane di meha Temmûzê de dixebite ji ber ku ji bo ku ev yasa heta dawiya Temmûzê were parlamentoyê îşareteka tekîd yani garantî nîne. Dibe ku divê pêvajoyê de partiyan ra were niqaşkirin yan jî dê betanê de ya jî eger meha hate parlamentoyê ev proje yasayan jî metna ku hatiye amadekirin wê hevdengiyek pêk were yani dikare dengê piraniya parlamenteran wergire pesend bibe? böyle bir sürecin pêvajoyeka bi vî awayî pêwîstî bi yasayekê heye. Hemû kes ser vê yekê hevnêrîne ev yasa divê bê derxistin lê desthilat helwesta wê heta îro li ser opozisyonê zextek çêkir. Dozên ku berdewam dikin girtin azad nekirina Demirtaş û hevalên wî duwarê demokratî bûnê de pêngaveka ku duwarê Kurdî de nehatiye avitin ev tişt hene. Lê paketa ku desthilat bîne bi hinek awayan bê rexnekirin jî ji Yenî Yolê an CHP
eğer pişkiriya ka tamam nebune jî ev partî karşı muhalefet yapmayabilirler. dikarin rexneyeka zêdetir ya tund nekin. Yapmazlar ama karşı Weke ku li îmraliyê çêbû beşdarî pêvajoyê nabin lê li dijî jî dernakevin. Ev girêdayî naveroka vê paketê ye û dê بله destelat vê برز pêvajoyê çawa آمادهکاری birêva ji bibe. bo kesên ku çekan deynin hatiye kirin gelo ji bo vegera wan mesela evê ku vegerin wê destpêkê li ku bimînin yekser wê biçine nava malbatên xwe ya wên li cihekî taybet li kampekê bêne ragirtin ev hûrgilî hene gelo Yok öyle bir kamp Na filan ew düşünülmüyor. weke kamp nafikirin Zaten ji xwe gelen kişi ew kesên ku yasada werin şartları tutanlar olacak. ew şertên ku bi yasayî şertên wî bigirin. Kesên ku dê bikevne girtîgehê nayên. diye de ifade Kesên ku werin dê li dadgehê îfadeyê xwe bidin û bikaribin biçin malên xwe wê werin. yaşadığı Elbet, şartlarına karşı ev almaları kes gereken destek Ew pişkiriya ku divê bêne wergirtin an jî tiştekî ku pêra mijûl bibin weke aborî û tiştê din gelo dê ev pişkiriyekî ji dewletê werbigirin an negirin wê çi bibin eger leşkeriya neçarî nekiribin wê çi bibin perwerdeya wan di nivîda mabedê çi bibe ew dêl gor yasaya ku were derxistin bêtin destnîşankirin divê derbarê de dê desthilateke zêde bo Belê, Birêz, ez serokkomaribê dixwazim dayîn û pirseke vê dawî çarçoveyê de were çareserkirin. tutulması gibi bir ihtimal Ne ihtimaleka بله از دخوازم پرسا داوی جی اف به حکومت دبیجه دوی دسپی که ام پشراز بکن پککه چک دانینه پشرامه یاسای درخن لی گلو بدیتنا و ندوی برو واجیبه یعنی دسپی که گارانتیه که به پشرا پککه چکا دینو دا که به هون دوی درباره ده چه دبیجن Yani dünya örneklerine baktığımızda Li numuneyên dinyayê cihanê dema em dinêrin yasal zemin çıkıyor sonra destpêkê zemîna yasayî tê amadekirin û piştira çektên danîn an şewitandin. Lê li vê derê wiha tê dîtin ku ji bo destpêkirina vê pêvajoyê bakma konusunda hükümete bir taahhüt verilmiş. bi Hükümet de bu ji bo taahhütün yerine getirilmesini çekdanîna yek alî sozek bidane hikûmetê û hikûmet jî dixwaza ev soz were cîbicîkirin. gidişatı. Di encamê da öcalan li weke îdeolojîk û em bibêjin ku hertinên li cîhanê Tedbir açıklamasa ve silahları û tiştê ku hatine kirin got ku böyle oldu. dewlet tedbîrekên wernegire jî min biryar daye ku rêxistina min çek deyne. Yani lehevkirneka wî bi vî awayî hewa. Kararı aldıysa Rêxistin bi îradeya xwe bi hêza xwe ya navxwayî ev isteyenlere biryar wergirtiye fırsat tanımakta lê bunun için çıkıyor. dewlet jî divê derfetekê pêşkêşî van kesan bike ku dixwaze ji rêxistinên cuda bibin an veqetin yan vegerin. Ama bu kez taraf Belê li cîhanê nimûne berova jî ye da anlaşmış. lê vê carê alî li ser Çok fazla vê yekê li hev kirine em jî zêde ser vê yekê nasekinin em dixwazin demekê pêş ta ev pêvajo bi dawî bibe bölgesinden û tekoşîna Kurda ji bin siya terörü û çekê rizgar bibe. detaylı olarak bu konuları tartışıyoruz. Ji ber ku em gelekî bêjin armanca em spas zêde Mehmet ser Emin nasekin. Ekmen cîgirê serokê fraksiyona Yenî Yolê tu mêvanê me bû zor zor spas